Piştî bi domayîhatina Cejna Qurbaniya Pîroz, dezgehên emnî li Duhokê amarên rojanên cejnê ragihandin û diyar dikin ku cejneke aram bûye bo hevwelatiyan û bo wan geştyaran jî yên ku seredana havîngeh û cihên geştyarî li Duhokê kirîn. Polîsên Duhokê di kongrekê rojnamevanî de ragihand ku di cejnê de çar rîdanên diziyê peyda bûyne û sê kêşên geflêkirinê jî hatine tomarkirin. Rîdanên bi şerçûnê heşt rîdan hatine tomarkirin. Kêşên meyvexwarinê 10 kêşe bûne. Rîdanên hatin û çûnê 17 rîdan hatine tomarkirin li bingehên polîsa. Tawanên diziyê çar tawan hatine tomarkirin li sinorê parêzgeha Duhokê ku du ji wan hatine aşkerakirin. Rêdanên xendiqînê di avê de sê kêşe hatine tomarkirin li bingehên polîsa, ew jî du li qeza Şêxan bûyne û yek jî li Zaxo bûye. Gefkirin anku tehdîd, kêşên tehdîdê li sinorê parêzgeha Duhokê hemiyê sê kêşe hatine tomarkirin û sebaret ewan kêşên li tundûtîjiya xêzanî hatine tomarkirin heşt kêşe bûyne. Ji layê xwe ve berevaniya bajêrê Duhokê jî amarên xwe yên girêdayî Cejna Qurbanê ragihandin û diyar kir 74 rîdanên agirtêberbûnê rûy dayne ku çar ji wan xanî bûyne. Zêdebarî wê çendê sê hevwelatiyan giyanê xwe ji dest daye bi egerê xendiqînê. Me 74 rîdanê hebûnî yê agirtêberbûnê bûn, 62 rîdan jî bûn ew jî yê pîş û pelex bûn. Yanî ya ku dibêjin rîdan zor hebûn pîş û pelex. Bes hinde eqarê stît gundê Bêsira û Bacilorê û Pîromera û gelê Qesrokê ev agir berbûne wan rîdan re sûn. Her wisa çar xanî hatine sotin û sê trombêl jî rîdanê çêbûn li gerdûm û lîdêt mihewilît kehrebê. Me rîdanê xendiqînî me yê tenjî yê di van çend roja jî sê kes li giyanê xwe ji dest dan dibêjin ew jî zarokek bû li xelkê Zaxo bû temenî wî 12 salî bû. Her wisa du xelkê dî jî yê mintiqa Şêxan bûn ew jî li devera Xazir jî ew jî her du birayê têk bûn jî. Piştî bêhnvedanên cejnê bi dumayîk hatîn, ew amarên hatine ragihandin diyar dikin ku hevwelatiyan cejneka xweş û aram derbas kiriye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.